Hişkesaliyê karîgerî ser astê ava rîbarê Xabîl li Zaxo kiriye û astê avê li kêmbûnê de ye. Taybet di van du salên dawiyê de ji ber kêmbûna baranan karîgeriyên mezin li ser ava vî rîbarî kiriye. Wek Fermangeha Avdêriya Zaxo diyar kirin, bi rêja 40 sedê astê avê di van du salan de ji sala 2020ê kêmtir bûye. Hişkesalê kartêkirin ser rêja ava wî jî kiriye. Heke em berawird bikin li van du sala li 21 û 22 li gel bîstê em ê şên bêjin astê avê gelek kêmtir e ji 21ê. Ev roke suh û 4 santîmetre astê avê li rîbarê Xabîrî de. 2020ê weko ev roke 56 santîmetr bî. Şên bêjin verêja wê nêzîkî 25 metrên sêcar bî çirkê de av derbas bî. Ji bo kêmkirina karîgeriyên hişkesaliyê rîbarê Xabîr pêdivî bi bendavekê heye û di plan de ye ev bendav bihête duristkirin. Bo ragirtina avê û kontrolkirina rêja avê em pêdivî bi dirustkirina bendavekê ne. Xweşbextane Hikûmeta Herêma Kurdistanê hizir li hindê kiriye û projeyê dirustkirina bendavekê li ser rîbarê Xabîr biryar li ser hatiye dan. Înşallah em umêdewar in li nêzîk bikevte di barê cihînanê de. Rîbarê Xabîr dirêjahiya 160 kîlometran nav sinûrê îdara Zaxo de ye ku 17 kîlometran nav senterê bajêrî de derbas dibitin û bi rêja zêdetirî 85 sedê ava vexwarinê bo bajarê Zaxo û dewrûberan dabîn dikit. Rêveberiya projeya ava Zaxo diyar kitin ku kêmbûna ava vî rîbarî karîgerî ser dabînkirina ava vexwarinê dikit. Xelkê Zaxo 450 lître avê ne yanî rojane her neferekî dî nifûsa Zaxo em dinê de. Bes xwe standarê alemî ew 200 lître. Yani ew ji standarê jî borî hindek tax em bijin ava û îhtîmala heqê xwe bitir dibin ew jî ji neharîkariya xelkê hindek gereka mesela avê serfkirina avê û gel ew ê da ew ê exîrê ev ê mesela em bijin ev ê cîr ev ê cihê wa bilind du av bigihê wa bi diristî. Mehên Tebax û Îlûnê du mehên metirsîdar in bo kêmkirina astê avê. Lew rêveberiya ava Zaxo daxwaz kitin destgirtin di avê de bihête kirin. Da ku karîgerî li ser astê dabînkirina avê de nehête kirin û hewlatî mezaxtina avê kêmtir bikin da ku bê av nemînin. Re'at Omer, Kursat News, Zaxo.